Xalo can em xal û xwarzîne hevdu nas dikin. Lê dibe ku hin temaşevanê me we nas nekin. Hûn ewil dikarin xwe me bidin nasîn xalê Îsrafîl kî ye? Belê. Ayhanê min em eşîra Kaskan in. Em esas tu yê bêj Kaska ku derê hatin? Em Sûriyeyê hatine. Em Sûriyeyê hatine Kuzey Irakê, Mezopotamya, şindikê Kuzey Irak tên me gîr. Em mirka nava Turkmana da yaşemiş bûnin. Turkman qelebalix bûnin. Malbata me re şer mer kirinin. Arê de merivek hatî kuştinê. Malbata me wê derkê îdare nekiriye. Serê xwildan hatinin ewê Urfa Vîran Şehirê. Urfa Vîran Şehirê malbata me malbatek nesitirî ye. Sirê mêzenek. Urfa Vîran Şehirê hatinin sixilmişî İbrahim Paşayê Zor Temir Paşa. Sixilmişî wiya bûnin çend sala wê derkê manin Dîsa nerindîk çêbûye. İbrahim Paşa pişta xwe van kiriye. Evane ji mêze kirî ki ya İbrahim Paşa pişta xwe me kirî. Serê xwe li dan her yek çûn cîkê. Inek çûn Konya Eregliyê. Hinek çûn Zonguldak Eregliyê. Hinekî çûn Ankara Haymanayê. Hinekî wî bar kirin hatine Mûşê Bulanixê. Hinek wî jî hatine Axrî Diyadînê. Diyadînê me hevdu nedîtin, mereq dikin, merivê me wirka pir in. Eşîra me. Hinek jî hatine şey Van Çaldıranê. Wer hevdu bela bûn. Qismek wî jî hatine Qersê. Qersê tu yê mereq bikî kî hûn ji Qersê kal bavê ekî ye. Ez layê Qelender im. Qelender layê Şükrî ye. Şükrî layê Betene ye. Betene çû. Betene layê Emo ye. Navê Ömer bûye. Wana tê re Emo gotin. Emo layê Bekir bûye. Bekir jî layê Betene bûye. Betenê mezin. Betene layê Qoçalî bûye. Qoçalî layê Nebo ye. Nebo layê Debo ye. A em çûn mezerê Betene. Em çûn mezerê Betene. Betene berê hatiyî Susizê. Susê yeş xerebe dîgorê. Konê xurka ev kiriye. Wê derkê zelzele dibe 1800. Susiza dîgorê da. Susiza dîgorê. Tê Susiza dîgorê ya zan Susiza dîgorê xerebe dîgor nêzîkî ev in. Wê derkê 1820'lerde 30'larda deprem dibe. Wê derkê jî bar dike serê xwe li dide diçe evê. Diçe yalê çildirê Zörep Yaylası. Zörep Yaylası. Mezerê wî ji wê derkê bûye. Sê layê wî hebûnin. Yek Kara Mehmet, yek Bekir, yek jî Namo. İsmi Nametmiş, Kürtçe Namo diyorlar. Kurmancî Namo digotin pê re. Jiyana betene şûnda layê wî ya du heb Namo û Bekir tên Qizil Çeçeqî. Qara Memet wê derkê dimîne. Qara Memet wê derkê dimîne. Qizil Çeçeq ji esas berê gundê Hesenê Wûsikê alo bûye. Ji taxima Kurdî dîst. Esad gund gundê wan bûye Qizil Çeçeq. Hera her di re xinamtî minamtî çêkinin ewana çûn cem wana. Sarîqamişê wêdatir pê re digotin welatê Romê. Sarîqamişê wêdatir jî digot welatê Ûris. Namo serê xwe hil dide dibê ez ê herim welatê Romê. Ez van deran nasekinim. Bekirê biroyî çiqa lê dide îmkan nade. Diçe evî, diçe. Yalê ew ê Erzurumê Pasinlere. Pasinlere gidiyor. Orada bir köyde urka gundekî de sığınmış dibe. Navê gund yê teze ez nizanim Girdebaz bûye. Çend sala Girdebazê dimîne. Urka îsa merivekî dixin dikujin. Cînayet çêdibe. Îca ji wê dekê nêzîk yan gundek heye. Gundê Alecing. Diçe mezra wana da qonaxlemiş dibin. Navê mezra wan jî Goce Xerman e. A hera ewana wê dekê ayla Goce Xerman Qerebalix Erzurumê de disekinin. Hinek ji gunda disekinin. Suadiye wan jî Axgûreg e. Temam. Yê dinê ji vê derkê dimînin. Betene Kurê wîya nebiyê wîya. Nebiyê wîya pir zengîn bû. Navê wî ji Betene bû. Devamlî sürü sahibî dî. Sürü berê didan eskeriyê. Hineka jî diçûn Sûriyeyê difirotin. Betene û me lavdelê apê xwe vê dekê Sûriyeyê xwe rê dixistin dê birçû Sûriyeyê Helebê difirotin. Helebê difirotin betene pezê xwe Sûriyeyê xwe difiroşi yê me lavdel xurî dikevê. Xurî dikevê. Me lavdel dibê betene kurê min dibê tu wirka bekleme beklemîş neke dibê tu her wirka welat mal tenê nin her her welat dibê apo tu yê çi bikî dibê ez ê min kînga firot ez ê bî betene şey me lavdel digire bezê xulê mêze dike camêrek wirka Ew ê Helebê de tizbiyê dikişîne. Dibê alan da sensin, veren de sensin. Emrine şükürler olsun. Melav da re derbas dibe a yaşlı kalê dibê xorto vir da werela. Dibê tu kîjan welat dibê ez yê Qersên welatê Serhedê dibê belê. Dibê tu yê kî hatî virka dibê wele apo dibê min Suriyê xanî vê derkê suriyê min xurî ketiyê ez nikarim bifiroşim. Dibê qarşî ziyaretek heye. Tê her ser wê ziyaretê lîmiya sibê wirka bike. Yek jî eger dibê otlaya min jî nemayê. Dibê wî yalî ev dikin ray didê. Dibê xanim axa heye dibê. Xanim axa ra rica bikê erdê bi te tu îdare bikî. Neyse diçe xanim axa xanim axayê rica dike xanim axa tu yê kî derî divê ez yê Serhedê min. Tu yê Serhedê tu bê tu kîjan gundî kîjan divê ez Qersê gundê Qizil Çeçeqê min. Divê ez meta te min. Divê ez qîza Betenê Qoço min. Betenê Qoço min divê tu çi serî hatî viyalî. Divê bavê min wer dibû digo mala xwe terk dike diçû xwe re digeriya şeş mah salekê dihat hat wirka diya min re evlenmiş û ez bûm. Ez ji êtîmî mezin bûm. Wexta herbê Osmanli Êrmenî Savaşî de em tîranê kirin, em birçûn dikiran bişena cîkî, em çarde panzdeh qîz bûn. Got nabe tu ji mala xwe bînî. Me lav de pê re dibê tu êtîmî mezin bûyî te ewqa îşkence girtiye, ez bêm vedêrkê, ewledê min û ewledê te ve her rê her rê her rê neçin, ez ê bim bela serê te. Paşê bezê xwe tê ziyaretê, ziyaretê li mê dike, tê otelê, otelê da mişterî derê oda wî dixîne. Divê Mela Avdel, Mela Avdel ha divê şî babo, divê em çûn nav pezê te, wer pezê xwe bibin. Baba divê pezê min xurî ketîna, nexweş in. Ya divê tu pezê xwe bifiroşin. Divê heta ne pezê xwe nebîne nas. Ez nafiroşim. Diçe pezê xwe dibîne qe ne nexaşî heyî navda ne ev pez mînanê hespa pardemiş dibe. Şaş dibe ki fiyet bixwaze. Dibe. Camêro dibê çiqa bêlûk çende hatî se firotanê zêrek ser zêde. Difiroşê tê welatê Serhedê. Eşira me eşireke mezin e. Eşi ez vêya meraq dikim kî betene wêdatir birey betene kî ye? Zarê Qoço. Ne wisa? Erê. Betene layê Qoço bûye. Erê. Zarê Qoço kîn in? Ê paşê bavê Qoço Nebo yî. Nebo Sülalay kî derê yî, töretmeyê kî derê henin tunin. Kimse bira bê em tanışmış bin. Xalo carna Debo gene aynıyla. Heta ne bavê xwe zanim. Ne wisa erê. Ez mereq dikim kî pir mereq dikim kîjan welatî se kîjan dewletê se kîjan vilayetê se bira bên em tanışmış bin. Yanî berî vê ya xalê xwe re bêjim, min bi Ana Hacê re wê ji min re çîrok gotibû, me bernamek çêkiribû, wê ya gotibû mezinê me ma kuya Îranê gundê Qiyas hatine. Rastî jî gundê Qiyas hinek me geriyan gotin erê wele gotin ew em ji wê malbatê ne em Seydoyî ne. Dû re Vê derê jineke êzdî mabû, navê ya Şara Biro bû. Min nebiyê wê re bername çêkirin. Şara Biro? Erê wele. Pirsa te şêkir birî? Can. Şara Biro na. Şemo Yêzdî He. 1850'lerde gundê me de şivan bûye. Şemo Êzdî. Ê. Şemo Yêzdî. Şivan bûye fermanderê qereqolê Hespayû qayî dibe. Hespayî qayî dibe muxtara ra mektûbê dişîne dibê hespa min bibînin. Erê baba. Fermanderê qereqolê ji qereqol Ortalar köyü var. Navê wî berê Ortek Lise. Temam. Wika da qereqol hebû, pênc şeş gund baxlî wê bû. Temam baba. Me nedîtin tabî mezinê me dîtin. Erê. A, fermanderê wê qereqolê bû. Şemo Reşdoyê, Şemo jî gundê me de şivan bûye. Yezî Qizil bûye. Çeqçeqî de. Qizil Çeqçeqî de Tamam. şivan bûye. Şemo hespê digere dibîne. Hespê digere dibîne, hespê dibi teslîmî fermanderê qereqolê dike. Fermanderê qereqolê berê pera re kapîk digotin. Kapîkekî bol didî. Ux. Diçe gund, pîreka gundê me hebûye. Dibê Şemo dibê te re kurek bûye. Mizgîniyê didê. Ha. Şemo dibê wele min hespa fermanderê qereqolê dît eva mizgîna da min. Ez vê mizgînê jî didim te. Ha. Şemo re kurek dibi, kurê Şemo dibi Yazar. Erebê Şemo. Erebê Şemo. Rastî jî Erebê Şemo jî eynî pirtûka xwe de vê yekê dinivîsîne xalo. Eynî wek gotina te. Eynî wek gotina te. Xalê rama xwe lê şe. Amîn amîn. Erebê Şemo pirtûka romana Kurdî ye sifte şivanê kurmanca wek gotina te nivîsiye, nivîskarekî mezin e. Ja dema sirakî vê derê ew ê erebkî dibe xort êdî xalo vê derê. Sariqamişê Riya Hesin da dixebite. Wê çaxê Riya Hesin destê Ûrisêtê de bûye. Riya Hesin da dixebite tabî dibe şoreşger jî tevî Bolşevîga dibe tevî hevalê Lenîn dixebite fîlan. Sariqamişê wê çaxê çar wî digre 17 salî bûye. Bi mehan Sariqamişê kerê de dimîne, tê berdan îja berê xwe dide Sovyetê diçe Sovyetê. Tevî şoreşa Lenîn dibe. Xazila sax be me bidîta. Ay îja sala 1937 de Stalîn ew şoreşgerê Kurd ji bo şoreşê xebitiye, ji tevî Lenîn xebitiye, tevî Stalîn xebitiye. Stalîn wiya digre sirgûnî Sîbîryayê dike 15 sala Sîbîryayê sirgûniyê de dimîne. Xadê qebûl neke. Ya ku ez dibînim kal û bava va we tim bazirganî kiriye. Ticareta hewîn kiriye, li vir hildaye. Ticareta hewîn kiriye hela jî em uğraşmıştın pê. Pekî li gorî berê li gorî niha derfet çan in? Yanê Berê daha xweş bû. Ticaret berê daha rind bû. Niha değişmiş bûye. Merivê berê, esnafê berê tun in. We berê senet sepet jî nedistan, ne wisa? Gerekirse me merivê saxlem nedistand. Deftera xwe yazmış dikir. Niha senet sepet çêk nibin nabin. Ew bile feyde nake car car. Ew feyde nake. We kîngê bar kir hûn hatin nava şeherê Qersê? Em 65 de hatin. Ez înga ne, ne salî falan 60 na 60 de pardon. 60 de hatin. Min lise xand, lise sonra min eğitim enstitüsü xand. Sınıf öğretmenliği. Çend sala sınıf öğretmenliği kir. Ez istega xwe ayrılmış bûm. Bavê min nexweş ket, dîsa celepçîtî dikir. Min alikariya bavê xwe kir. Ez emeklî bûm paşê. Bavê min jî ciyana xwe çû ciyana xwe. Rehma Xwedê lê. He, sawgê ve jî. Sê kurfetê min hene. Du gede qîzek. Ez xadî xwe jî pîreka min meriya min tê. Xîzmeta min e. Yanî dîsa jî ji sulela xwe xîzmeta min jî me basa Nemo kir. Bûka mala Nemo bû. Bavê min apê min ve îxracetçî bû. Mal didan Ûris. Ûrisê tê he? He Ûris. Hînga motor falan tune bû, millet ga xoş dikirin. Îja gayê yaşlî digirtin, difirotin, ewana ji wan gayê yaşlî tov dikin tevî çêlekê yaşlî. Dokuzinci ayê de îxracata Ûris vedibû. Yanî wana tenê nedidayê, gele tucara didayê. Ewana ji tevî wan tucara didin, tîcaretiya xwe dikirin. Hînga tîcaret daha xweş bû. Wê gavê navbera Ûrisêtê û Tirkiyeyê de ticaret dibû, he? Ticaret hebû. Wê çaxê jî dibû. Ticaret hebû. Seme ticaretî. Erê, erê, erê. Hine meha ewa çêdibû yan her meh çê nedibû? Ewana mesela ew dikirin, anlaşma xwe dikirin. Ûris tu em ê vî fiyetî bistînin. Ewana ji vê fiyet ata genel müdür falan ewana ji fiyetek dibirin. Ana ku vî fiyetî malê xwe dikirin. Xalo berê şeherê Qersê de Kurd kêm bûn herhalde salê hûn hatin ne wisa kî hebûn qe rewşa Kurda ça bû wê çaxê salê şêstî? Eva Azerî pir bû. Yêrlî pir bû. Yêrlî dê dikin Yekî vê derkê de ew dikirin şeher de. Terekeme jî kêm bû. Paşê paşê Kurd hatin zêde bû. Terekeme hatin şehere. Azerî pir bû. Alişverişa merkezê destê Azeriye de bû. Tabî nekî Azerî alişverişa xwe ra pir eve. Hinek heqaretî kurmanca dikirin, nev dikirin paşê kurmanc çi bû, hewa ji ortê rabû. Gürbüz Çapan vira heye û ya ji me re gotibû. Digo bavê hevalekî me Kurd bûye, digo terzikî Azerî ewa erdê dirêj kiriye. Ewa gotina me nedîtin ama wer dibêjin. Wer rey wer nîne nizanim wer. Wele wiya digot digot terzî ewa erdê dirêj kiriye yanî xwedê giravî bejna wiya dipivîne. Digot tabî erd ji wê çaxê binê dikana mezît dikin ya mezîta reş got cil û bergê wiya gi bûbû mezît. Got. Îşte ewa wana pir dê dikirin. Erê erê got hevalê me got pir ber xwe ketibû got em rê ketin. Hatin şer bi xanima xwe ve dihat ev dikirin xwe diketin talde. Domatesê çirûk nav çavê wan da dizanê her heqaret. Ne welese. Îja got me çû dikana em çûn dikana wî terzî. Got me got evdê xwedê te ça ev yeka kiriye? Em ê te re hevdu xin fîlan. Got gotiye kurdekê ça bê min dikana min da bêje min re taxime cil bibirin. Lê binêre perê xwe va bile qêmîş nakin ewa re kurda re cilan nabirin filan. Belê. Pekî dewlemendiyê de Kurdê dewlemend yê bajarê Qersê qe kî bûn? Apo qe tê bîra we kî bûn? Dikanê kê hebûn qe wê çaxê? Dikanê kê, dikanê ewê hebû. Dikanê Barî Yêltekîn hebû. Kurdekî serxwe bû. Beyaz Yokuş vardı. Erê. Wan şûnda tirê Aslan Yildiz hebû. Medet Beg hebû. Got Berî Yeltekîn got dihat êvarê navrinca xwe dixar got xanima xanima xwe re digot navrinca zû bide min ez herim qereqolê mêzekim qa kurd tê de hene tune. Wow. Mudafa wan dikirin. Layî Osman Yeltekîn du devra bû mîletvekîlî. Zengîn bû, ew jî xiracetçî bû. Yani Kurdî ev e. Berê dibêje jiyana Qersê jî hêla sosyalî de baş bûye. Sînema fîlan tê de hebûne. Niha sînema ke Qersê heye kewn e, kes jî naçê. Sînema Ça bû xalo? Sînema hebû. Da me got Azerî serê kurmanca xa dikir, xa dikir. Erê erê. Azerî kultura wan pir zêde bû. Kulturî bû. Hem kultura wan rind bû, hem cînartiya wan rind bû, hem jî sosyal mutfak yönünde mutfaklar zengindi. Mesela bu piti yemeği bazen bize gidiyor lokantalarda piti yemeğini istiyoruz. Piti onların sanatıdır. He, piti wana çêdikir. He. Tabii wana çêdikir. Kîjan logante hebûn wê çaxê logantê Qersê navda kişan bûn? Gotin dîtinakê min dît Yeşilyurt hebû. Yeşilyurt kî derê bû xalo? Yeşilyurt virta Xalid Paşa Caddesî bû. Erê. Ser û re kesê yemek dernedixist. Em paşê şehir kulübü hebû. Yemek hem kulüptü hem jî yemek derdixist. Kent kulübü hebû Qoçilya dixebitin, dixebatî. Yemek wê jî rind bû. Aile lezzet lokantası hebû. Heva Mêrdgê abo vardı, o çalıştı, ewî dixebitan. Pir yemekê xaşin. Ya ew yemekê tun li Qersê ne nema. Ne wisa. Tam lezzeta tune. We jî te xwe jî heyan dişande dervayî welat yan we tenê dişande ya li Tirkiyeyê? Me em em dişand ya li Tirkiyeyê îç îç alışveriş yapıyor. Erê erê. We dişand kîjan bajara xwe? Yalnız rahmetiyê bavê min û apê min yekî sirakî ew dikirin didan îxracetê tê aqilê min ez hînga 14 15 salî bûm. Virka Akyakayê Doğu Kapî wê derkê teslîm dikirin. Tîren dihat diçû şivan dişandin me komanya hazir dikir. Ez hînga diçûm heytê cumartesî şivan dihat. Şivan dihat şivan nikarîbû biçe. Rahmetî bavê min ez tevê dikir min yalî dikir dibû çû dihîşt saet tîran şeşe ter cejnê dihat. Erê xalo can Qe berê asa heyanê malbatê biribin nedabin hebû tiştê wisa jî dihate jiyandin berê jî. Kurê be tene ewekî çûyê Erzurmê sebebiya min bîra kir te re bigota feza hat aqilê min. Berê Surî hem diçûn yalê Sûriyeyê hem jî eskeriyeyê xalî xwe distend. Îhtiyaciya eskeran. Layê Betene nam û ewê çû Erzurumê zengîn bû. Zengîn bû. Danzdeh Sûriyewî hebûn. Maşallah. Yanî tucarekî belî başlî bû. Layê wî ji virka esker bû berê millet kî derê doğum kirî se wê derkê eskerî dikir. Erê baba. Namo bû navê layê wî ew çerdin bû. Namo merikî înatçî bû. Komutanê eskeriyê gazî dike yanliş nibe Navê komutan Delî Xalîd Paşa. Delî Xalîd Paşa gazî Ubeyd dike dibê Ubeyd oğlum dibê tucara gişka me dewarê me eywan Sûriyê wan send dewar din pez bî. Dibê bavê xwe re bêje bira were ew Sûriyê xwe bide. Ew Sûriyê xwe bide nese gazî dike dîsa Tucara çenda dayî ewa ser tucara didin. Didi wexta pera tê Êrmenî Osmanlı Savaşı. Dest pê dike. Dest pê dike. Memûr felan bangê direvin. Evana şî eynî royê perê xwe bistînin. Evekî komutanekî Değerli Xalid Paşa yekî pera ödemiş dike tayîna wî diçe Erzincanê. Eva diçe wê derkê perê xwe bistîne. Perê xwe bistîne diçe cem komutan. He, komutan dibê Namet Ağa dibê. Tu zanî dewlet ketî herbî. Evan perê te giştî nikarin bidin. Em nîvî bidin, nîvî jî zemanekî bidin me. Cem komutan şêmîne hebûyî, şêmîne wê dikeve. Eva dike hîna dibê ez ê perê xwe gişkî bistîm. Çiqa ber digerin îmkan nabîn, îmkan nabînin. Divê el kawê kaxita xwe. Kaxitê hêldi davî şêmînê para ber didê. Para ber didê eva tê, eva tê hînga xatin oğluya. Pêderkêş xatin oğluya zengîn bûnin navê wan hebûn. Xatin oğluya ji viya nas dikir. Otey motey îhtiyacê wana loqanta moqanta îhtiyacê wana dibîne. Eva tevî layê xwe tê. Dibê ez da welatê Qersê nasekinim. Ez xadiyê danze Sûriye bûm. Ez ê çi rûyê herim welatê Qersê. Ez min feqîrî nedîtiye. Şûn ve tê, tê mala xwe bar dike, diçe wî. Diçe yalê Erzurumê.